Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşevanê hêja. Înşela Xwedayê Teala bike nesîb û qismetî rû we'z û nesîheta me li ser ew însanê ku nefsa xwe kirine Rebb û îlah ji xwe re û ji dev Xwedayê Teala îbadet û taetê berdana li pey jina, li pey pera, li pey dewlemendtiya dinyayê, li pey kêf û eşq û nefse nefs û şewheta xwe baz din. Ka bêt Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de di heqê wan de çi gotiye? Yanî Xwedayê Teala me neke ji wana lê îro axîr zemana çiqas çi zêde dibin ew însanê wilo. Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de sebebê afirandina muslum însana, însanoğlu, lawê Benî Adem, dibêje, Ve mâ xeleqtul cinne vel înse îlle liya'budûn dibê me cin û însan yanî me can û nas ji bona ku îbadet û taetê ji Xwedayê Teala re bikin, lawekarî û dua û tobê xwe jê re bikin, ji bona Xwedayê Teala nas bikin û hemd û şukr û sena xwe lê bikin, dibê me xuliqandiye, yanî sebebê xuliqandina afirandina însan ev e. Elhemdullah me jî îman bi Xwedayê Teala aniye û em jî bawerî vê dikin ku Xwedayê Teala ji Hezretî Adem eleyhîsselam heta Hezretî Muhammed Mustefa eleyhîsselat weselam temamê Resûl û Nebîya Şandina sebebê wênakê çi ye? Îbadet û taat, lawekarî li mêj û sala tiştê qenc û baş e. Îca Xwedayê Teala bike nesîb înşela wê bike jî îro sebeb û mesneda sohbet û nesîhet û we'za me li ser wa însanê ku ji dev Xwedayê Teala berdane îbadet û taatê berdane nefsa xwe û û şewheta xwe û tiştkê batil ji xwe re kirina Rebb û Îlah û îbadet û taata Rebbê xwe nakin lê li pey nefsa xwe evdîtiya nefsa xwe dikin. Em ê li ser wa însana biştexilin. Çima? Çunkî di Qur'ana Mubîn de Est'îzû bîllah di Furqan 43 44 de Xwedayê Teala wiha dibêje ji Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam re dibêje, Eraeyte men ittexeze îlahehu hewahu efe ente tekûnu aleyhî wekîla. Aleyhî wekîla dibêje. Ya Muhammed aleyhî selat we selam, ew kesê ku nefsa xwe ji xwe re kiriye Rebb û Îlah û li mêj û taeta Rebbê xwe berdaye tu wî kesî nabîne. Ma qey tê wî rast bike? Qey tê bibe sebebê wesîla hîdayeta wî û rêrastina wî nake? Yanî Xwedayê Teala di vê ayeta mubîn de însanê ku nefsa xwe ji xwe re bike Rebb û Îlah, ji dev îbadet û taetê berde, ji dev Rebbê xwe berde li pey tiştkê batil û beredayî baz de, Xwedayê Teala dibêje, Ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam, qesema min ser wê ye ku tu jî nikare wan rast bike. Îca ey temaşevanê hêja bi Quran, îro axir zeman e, eqlê însan e û fikrê însan e û mijiyê însan yanî eql mijiyê însan jî li ser pera û jina ye. Tamamê mêrê vî zemanê sadece û sadece qiblan bûye pere û secdan bûye jinê wan û sebebê wênakê ji dev Rebbê xwe berdane û sebebê xuliqandina însana ku Xwedayê Teala şandiye ser rûyê alemê, ew sebeb ji bîr kirina li pey nefs û tiştkê batil baz didin. Ê Xwedayê Teala di sûretê Beqara û ayeta siya sisiya de, sêna siya de wiha dibêje, Ve îz qale rabbuke lil melaîketi înnî caîlun fîl ardî xelîfeten. Xwedayê Teala dibê hanî dibê hanî Xwedayê Teala gotibû melaîketa yanî gotibû Ferîşteha, melaîketa, ez ê ser wê alemê li ser herema cîhanê dinyayê ez ê xelîfakê bixuliqînim, ez ê xelîfakê biafirînim dibêje. Sebebê nakî wextê ku wilo dibêje, ey temaşevanê hêja, birênin bê melaîketê Xwedayê Teala çi dibêjin? Qalû gotin, Etec'elû fîha men yufsîdû fîha we yusfîku dîma'e Ve nehnu nusebbihu ve bihamdike ve nuqeddisu leke qale înnî e'lemu ma la te'lemûn Dibêjin, Ya Rebbil Alemîn! Tê dîsa ser wê alemê evdekî wilo bixulqîne ku xwîna însanan birjîne û fitnê derxe û zulm û zorbatiyê bike tê yekî wilo bixulqîne û ce Xwedayê Teala cewab dide wan kê heta ew jî wê dibêjin tê evdekî wilo bixulqîne welakîn em Em îbadet û taata te dikin, em hemd û sena te dikin, em te mezin dikin, em te teqdîs dikin. Dibêjin. Xwedayê Teala jî dibêje, Qala Rabbul Alemin ji wan re got kî, Înnî e'lemû mâ lâ te'lemûn. Tiştê ku ez zanim wî nizanin. Xwedayê Teala bi çi zanibû? Xwedayê Teala me ji bo îmtihanekê xuliqandibû. Ê Rabbim xwestibûna wextê ku Adem aleyhisselam xuliqand û me temamî temamê erwahê, ruhê însana û temamê ê sax û mirî, ê ku hatine dinyayê, ê ku neyêne dinyayê, ruhê wana tê temam roja qal û bela wextê ku Da hevdî li wê dargesta axîretê û banga wan bangê wan kir, bangkira wan kir ku Eleystu bi Rabbikum, ez ne Rabbê we, îlahê we, ê ku we ji tinebûnê aniye hebûnê, ê ku nan û riziq û te'mê dide wan û zengînî û feqîrtî û îmtihanê ser wan ew dike, ne ez im. Teva bi devekî salih gotin, welew kî fillah, welew kî cuhû, welew kî Êzîdî welew kî Zerdûş welew kî Brahmaîst welew kî çiqas dîn û û dîn û olê dinyayê ê heq û batil hene teva tabi'ê wan e kê teva bi devekî got qalû bela şek û şuphe tune tu Rebbê me ye tu îlahê me ye em evdê te ne em em ê îbadet û taatê ji te re bikin çawa ku te me xulqandî îro tu bangê me dike em wî em cewabê didine wê banga te ku em ê çi bikin em ê îbadet û taata xwe bikin. Îca Xwedayê Teala xwestibûna karbû însana wir pişk bike, nêvî bişîne cinnetê yanî biheştê û nêjî nêvî jî bişîne dojê yanî cehenemê û bêje welle win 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 behra cehenemê ne win jî behra deşt deşta biheştê cennetê ne. Karbû wilo bêje hingane wê însan benî Adem zarokê însana temamê milletê dinyayê ê gotibûna ya Rebbil Alemîn ma qey te me îmtihan kir Te te ji kur zane ku em ê tiştê, em ê fiîlê batil bikin, em ê li pey nefsa xwe bazin, me ev ayetî kerîma ku xwendiye, Xwedayê Teala dibêje ya, Araeyte men ittexaze îlahehu hewahu, ew kesê ku nefsa xwe kiriye Reb te wî nedît, ya Muhammed aleyhîsselatu weselam, efe ente tekûnu aleyhî wekîla, ma qey tê tu bî bo wekîlê wî ji bo hîdayet û rêberiya wî nakê û musteqîm rê ji xwe re bibîne. Îşte Xwedayê Teala bi sebebê nakê temamê însana dişîne dinyayê û dixwaze ku me îmtihan bike. Bi çi şeklî îmtihan bike? Ka bê kî ji me ewê ewê riya Rebbê xwe bimeşîne, ew sozê qal û bela dayê wê bîne cî bi limêj û îbadet û taetê xwe. Ka bê kîjanê me ji li pey nefsa xwe, li pey şeytan û pey tiştê bastil batil baz din, ew jî axîreta xwe ji distê xwe bibin. Xwedayê Teala dixwaze wan bibîne. Ji bo lo jî ev dinya, ev dinya îmtihan ji me re yaz kiriye. Îca ey temaşewanê hêja, Furqan 43 de me xwendiya, Araeyte men ittexaze îlahehu hewahu efe ente tekûnu eleyhî wekîle di ayetî kerîme de dibêje, Dibê wanê go nefsa xwe ji xwe re kirine Reb ya Muhammed eleyhîsselatu weselam ma qey tê hîdayetê û riya heq ji şanê wan bide û tê qey bibe wekîlê wan a kê û îmana wan a kê go ji dev nefsa xwe û jin û mal û dewlemendî û tiştê batil berdin û îbadet û taata Rebbê xwe vekirin. Piştî wê navkê çi dibêje? Em tehsebu enne ektheruhum yesme'ûne ew ye'qilûne în hum îlla kel en'ami bel hum edallu sebîle. Xwedayê Teala, Xwedayê Teala erd û asîman û bi heq û bi hikmetekê çi kiriye? Xuliqandiye, afirandiye. Pekî sebebê çi ye? Ji bona ku her kes li vê dinyayê, ev dinya ku em tê de ne, nanê wê heye, ava wê heye, rizqê wê heye, pijijê wê hene. Xwedayê Teala teknolojî daye me, ilim û bilim daye me, li pêşiya me ti tengayî tune. Yanî ferahiyeke pir mezin daye me û Xwedayê Teala dibê ew xuliqandina cîhanê û dunyanê û helemê temamê dewletê dunyayê û temamê ziman û ziravê ku însan pê xeber dibin temam sebebê ku min xuliqandiye sebebê çi ye? Ew e ku îmtihan însan li îmtihanekê bibe ka bi kî tiştê baş dike û kî tiştê neqenc dike. Her kes bi sermaya xwe çi bike here axîretê û li gorayê neke here dojê em herine cinetê. We fehm kir? Û Xwedayê Teala dibê hum edallu sebîle û Xwedayê Teala dibêje kesekî jî zulm û te'ede jî nayê kirin. Evet û Xweda vêga Rebbil Alemîn Furqan Suresî 44 de ayet me xwend min min tercûmayê ji bîr kir ez bikim Em yehsebu enne ektheruhum yesme'une ew ye'qilune în hum ille kel en'ami bel hum edallu sebîle. Dibêje kî ya Muhammed aleyhîsselatu weselam tu bixwaze jî ji sehfê wana kê dengê te nagihê wana kê yanî ew însan îman bi Xwedaya Teala naynin. Ya dibê qey wextê ku tu bi we'az û nesîheta ku qey wê guhdariya te bikin an jî. Wê li pey te bimeşin. Xwedayê Teala dibêje, Tiştekî wilo ewk neke. Safê wan heke weke heywanan e. Çawa heywan? Ew heywanê ku li pey nefsa xwe baz didin, te dît çêlek û birxik û mêşin û û şêr û piling û wehş û xinzîr û çi bêjin. Ew heywan çawa bi nefsa xwe hereket dikin, bi nefsa xwe dimeşin, bi nefsa xwe dixwin, bi nefsa xwe her tiştê wan nefsî ye û temamen temamen nefs e û ne tiştekî dî eql û îrade bi wan re tune, dibe gişê însana jî eyn weke wa heywanan e. Ne îrada wan heye û ne eqlê wan heye û ne jî heqiyê û edalet û tiştê başî dibînin. Îro em dirênin qûnekî, îro em dirênin eraq bi xwartî, îro em dirênin zîna û tiştê neqenc û tiştê pîs. Çiqa tiştê batil hene li nav însanan de zêde dikin. Ema kesek li dora xwe nanêre ew însanê ku bi ro bi ro dimirin, em wan dibine gorîstana û dixine gorê wan a kê û ser wan digirin, wan defin dikin, hîç wan nabînin. Heta min heya xwe daye serê ey temaşevanê hêja li ser mezela li ser mezela li ser te'ziya însana bîle behsa dinyayê mal û milkê dinyayê û kêf û eşqa xwe hinek behsa jina hinek behsa pere hinek behsa kêfê hinek behsa gerê dikin ama kesek ji xwe re eqil nastîne. Îcar ji bo li Xwedayê Teala dibê kişê însan weke heywanan e û yanî heywanê çawa ê hov ê ne elîf ne kedî yanî ê hov in. Yanî ti menfeet û feyda we nagê wan e. Kê dibêje Xwedayê Teala ji kê re? Ji Muhammed aleyhîsselatu weselam re. Îcar ey temaşewanê heja Xwedayê Teala binê di ayeta dî de kîjan ayet Casiye 22 û 23 de Est'îzû bîllah ve xeleqallâhu's-semâvâti vel-arde bil-haqqi ve lîtucze kullu nefsî bîmâ kesebet ve hum lâ yuzlemûn dibêje Xwedayê Teala. Xwedayê Teala erd û asîman bi eqlekî û bi hîkmetekê û li gora eql û hîkmetê hatiye afirandin. Û dibêje kî heye ku li ser vê rûyê alemê ji xwe re îş û karek şixulek kiriye îlle ecr û mukafatayî nake jî li gora wê tê dan. Û Xwedaya Teala ji zaliman jî hes nake. Kîjan zalim? Wanê ku wextê ku alim nesîhet û we'za li wan dikin weya pêgamber û resûl û nebî û ew wehya ji ferîşta ji wan re tê, ji Cibrîlê Emîn, wextê ku ew we'zê îslamî, ew nesîhet û ew banga îslamî li diçe guhê wan re kê henekê xwe pê dikin. Ji te di heqê wan de Xwedayê Teala dibê em tu zulmê li kesekî nakin. Çimkî ew zalim in û wehya Xwedayê Teala giha wehya Xwedayê Teala gihaye wan, îtiraz dikin, dijmintiyê lê dikin, ji bo wilo ji Xwedayê Teala wan wan bi nefsa wan re wê tenê bihêle. Û dîsa di ayeta Casiyê 23 a de eynî ev ayetî kerîma ku me di Furqan 43 a de xwend, eynî tiştî dîsa Rebbil Alemîn tekrar dike, dibê efera efe eraeyte men ittexaze ilahehu hewahu ef Ve edallullahe ala ilmi ve xeteme ala sem'ihi ve qelbihi ve ceale alel ebsari gişaveten femen yehdîhi min be'dillahi efela tezekkerûn dibêje, Va kesê ku nefsa xwe ji xwe re kirine Reb û îlah wa qey tu wan nabîne. Xwedayê Teala bela bi halê wan a kê, bi nefsa wan a kê, bi kufriya wan a kê, bi dijmintiya wan zane ji bo lo Guhê wan û devê wan û dilê wan temam muhur lê xistiye û berê wan ji heqiyê daye batiliyê, berê wan ji cenetê, biheştê, berê wan daye dojê, sebebê nakê bela ku ew dijmintiya Xwedayê Teala dikin, Qur'ana pîroz dikin û misliman û îslamê dikin. Wextê ku hetake kêm bi piçûk piçûk jî bibînin, wê dikine weke çiya û tarûz û hicûma xwe ser Îslamê dikin, dixwazin ku Mislimana xelas bikin, Îslamê bê quwet û bê taqat bimînin. Ji bo li Xwedayê Teala dibê ew însanê wilo Rebbil Alemîn muhur, muhra xwe ser dilê wan xistiye, muhra xwe ser çavê wan xistiye, muhra xwe ser guhê wan xistiye, wan ji heq û heqîqatê dûr kiriye, bênesîb hiştiye, dibê ma qey tu wan nabîne? Dibêje, Pekî ji Xwedayê Teala pêvtir kî kare hîdayetê nesîbî wan bike? Encax Rebbil Alemîn dîsa ew însan ji xwe re bifikirênin û bibirên ku dinya fanî ye û kengê bi heye mirin û tiştê rêya ku dişopin tê de dimeşin ew rê batil e. Ancax hinkane tobe bikin Xwedayê Teala jî hîdayetê nesîbî wan bike. Yanî xarîcen çiqa û nesîhet û we'z û îrşadê ji li wan însana bin ew însan weke heywan e wek heywanê hov in Îman ne nesîbê wan e, Xwedayê Teala wiha dibêje, Hê jî hûn tewekkul nakin û ser îbretekê nastînin dibêje Xwedayê Teala Cehsîye Sûresî 23 ya de. Sebebê çi ye? Însan bela ku pey nefsa xwe çe, biya Rebbil Alemîn nake, Xwedayê Teala tiştê ku ji wan re şandiye ew terk kirine, nefsa xwe ji xwe re kirine Reb û Îlah. Di ayetî kerîme de Duhan 38 de ji Xwedayê Teala wiha dibêje, Estaizu billah, Ve ma xeleqne semawati vel arde ve ma beynehum la'ibin. Dibêje Xwedayê Teala Qur'ana Mubîn Duhan 38 de dibêje min xeluqandiye kû der erd û asîman û temamê di nava wê na ke ji bona ku bibe leystik be ji bona însan li pey baz de min bi wê niyet û wê mexsedê nexuliqandiye. Yanî Xwedayê Teala tiştek bê mexsed nexuliqandiye îlle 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 ji bona îmtihan ji bona heq û batil ji me fehm bibe kî mumîn e kî zalim e kî di rêya Xwedê de ye kî di rêya şeytan de ye ew temam bibe mutlaq ji bo wênakê Xwedayê Teala dibê me însan xuliqandiye. Binê di ayeteke dî de Kehf sûresî 70 de jî wiha dibêje, Înna cealna ma alel ardî zîneten leha lînebluhum eyyuhum ehsenu amela. Dibêje muheqqaq ew e me ser wê alê, alemê yanî dinya û tiştê di nav de dibe ew zînet û zengîniyayê neke dewlemendiyayê ew qadar û eşya baran û berf û tofan û û çiqa hûn tiştê xweş û baş û pîs hûn temam dibêjin Xwedaya Teala dibe ew Xwedaya Teala xuliqandiye bi sebebê çi ka bê kî ji we emelê qenc û baş bike kî jî ewê tiştê batil bike ji bona îmtihanekê Xwedaya Teala dibê me dinya xuliqandiye ev qa zengînî û dewlemendî û televizyon û zêr û zîv û xweşik tiştê ku nefs şewheta însan dixwaze jinê xweşik weya malê dinyayê weya dar û çiya û ger û çiqa tê mekanê kêfê hene temam dibe me xuliqandiye sebebê ku însan bêne îmtihankirin kî îteata Xwedayê Teala dike roja qal û bela emrê Xwedê bîne cî kî li pey nefsa xwe baze û bazde û heqiyê terk bike dixwaze ku Xwedayê Teala heq û batil ji hevdî dûr bike însanê rast û pîs ji hevdî veqetîne ji bo lo me xuliqandiye wiha dibêje di wê ayetî kerîmê de û kîjan ayet Kehf sûresî 70 de. Înna cealna ma alel ardî zîneten leha linebluwehum eyyuhum ehsenu amela. Dibêje yanî me zînetê dinyayê çiqa xweşî û kêfa wê naqê çiqa mekanê ku însan jê hez bistîne me xuliqandiye dinya wilo me muhteşem xweşik çêkiriye sebeb wê nake ka bi kî ji we tiştê baş bike kî tiştê batil bike ji bo îmtihanekê me ev dinya û ev qa tişt û ev qa kêf û ev qa kul û elem jî me xuliqandine dibêje Xwedayê Teala ey temaşevanî hêja û Mulk suresî ayeta dua de jî Xwedayê Teala wiha dibêje Estaizu billah sebebê çi sebebê xuliqandina me û mexseda ku em hatine ser wê elemê ji bo wênakê Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwehum eyyuhum ehsene amele ve huvel ezîzul gafûr Ew emel û da tiştê ku fiîlê ku dikin, eylemê ku dikin, di ka Xwedayê Teala dibe mê qiyasa wan kê bikin. Ka bê ji we kî tiştê baş dike û kî tiştê neqenc dike, ji bo wilo me mirin û heyat xuliqandiye. Yanî sebebê mirina me jî îmtihan e û hebû û welidandina me mewlûda ku em hatine dinyayê em ji diya xwe dizên jî ew jî sebebê mexsedê ne kê îmtihan e Xwedayê Teala dibêje. Û Rabbul Alemîn quwet û qudreta wî sehf mezin e, sehf merhemeta wî heye, lê ew qase jî quwet û qudreta wî û heye û Xwedayê Teala bixwaze ebdekî xwe wê îslah bike nexwaze jî îlla wê ezab bidiyê. Wê dibêje di ayet kerîme de. Ax ax birayê temaşevanê hêja wellahî ji me re îmtihaneke pir giran heye heta Xwedayê Teala di tîn sûretê tîn de çar û şeşa di ayetî kerîma de wiha dibêje, Leqed xeleqnel însane fîl ehsenî teqwîm, Xwedayê Teala dibe me însan bi pir sûretekî xweşik xuliqandiye. Me biçimeke pir şêrîn li şê çêkiriye, riha wî nake, simbêlê wî nake, birhê wî nake, kilê wî nake, hema çiqa wesfî hebe me dibêje en bi şiklê xweşik me afirandiye, xuliqandiye. Û peyre dibêje, Thumme radadnahu esfela safilîn, piştî wê jî hinek ew însanê ku wilo me bi ehsen, bi sûretekî ehsen xuliqandiye, bi heramî û bi tiştê batil û bi îsyan û masiyetê, faîzê, bi qûnekiyê, bi tiştkê batil û zîna û fuhûşê xwe dikine esfele safilîn. Xwedayê Teala wiha dibêje, Îllellezîne amenû we amilû salîhatî felehum ecrun xeyrun memnûn, Enceq ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala bînin, peyr emelê salih bikin, ewana mustesna dibêje Xwedayê Teala. Û dibe ew însanê ku emelê salih tiştê qenc bikin îlle ji wan re jî mukafat heye. Yanî ey temaşevanê hêja sebebê hatina me yê dinyayê îmtihan e. Wellahî Xwedayê Teala me şandiye vê dinyayê ji bona ku kî ji me bi tiştê emelê baş dike, kî ji emelê batilê bike dixwaze me ji hevdî veqetîne, ji bo wilo me şandiye dinyayê. Wellahî ev ayetî ev ayetî kerîmê ji Qur'ana pîroz ku me xwendine, temam jî dibêjin însanê ku ser wê elemê emel û eylemînakê qenc bin, li mêj û teate û îbadetê xwe bîne cî, zekata xwe bide û here heca xwe bike û çiqa emelê xweş hebe însan jê xoşnut bibin, ji bo înakê biheştê cennetê hene û însanekî ku ev qa wahî û resûl û nebî jê re hatine û muxalîfî wan e û dijmintiya wan dike û layîq e, kemalîst e, komunîst e, weya sosyalîst e, weya îdeolojî û pûtekî dî li pey dimeşe, îlle wana jî dixesirin, roja qiyametê ji bo wana kê jî doj heye. Xwedayê Teala tiştekî batil nexuliqandiye îlle sebebekî wê heye, ew sebeb jî gerek e însan teslîmiyeta xwe Rebbê xwe bike û pey nefsa xwe baz nede, wellahî ne mal, ne mulk, ne dewlemendî, ne ticareta ku hûn kesidin jê mef'etê distînin yek jî xelasiya we re ne sebeb e, îlle xelasiya we bi îbadet û teat û bi teslîmiyeta Xwedayê Teala, îmana Hezretî Muhammed eleyhîsselatu weselam û Rebbil Alemîn e. Wextê ku wê nekin û çiqa emel û fîla jî bikin li ba Xwedayê Teala ti qedr û qîmetê tune. Xwedayê Teala ji we û ji me temam e razî be. Rabbê me ji hîdayetê û ji riya musteqîm û riya Muhammed Mustefa eleyhîsselatu weselam dûr neke û roja qiyametê di bin ala Hezretî Muhammed eleyhîsselatu weselam lîwatul hemd me temam e bigihîne hevdî û Rabbê me bi şefeeta Nebî eleyhîsselatu weselam têxe beheştê cennetê înşallah. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.